Komîteya Bilind ya Hilbijartinan a Parlemana Sûriyê ku ji 11 kesan pêk tê li gel Serokê Sûriyê Ehmed Şer'e jî civiyan êdî dest bi karê xwe kirin. Komîteyê di konferanseke rojnamevanî de ragihand ku ew sîstemeke hilbijartinan amade dikin ku nûnertiya hemû pêkhateyên Sûriyê bike. Di nava endamên komîteyê de Kurdek jî heye, ew jî Mihemed Welî ye. Avakirina wê komîteyê di demekê de ye ku min behs kir niha şandeke Kurdî hatiye avakirin û ew şand xwe amade dike biçe Şamê daxwaza pirsên netewa Kurd bike di destûra Sûriyê de. Ene kesê dibêje tenê şanda Kurdî dikare danûstandinan di derbarê mafê Kurdan de li gel hikûmeta Sûriyê dest bi danûstandinan bike. Komîteya Bilind a Hilbijartinên Encûmena Gel a Sûriyê destpêkirina xebatên xwe li Dîmeşqê ragihand. Komîteyê di konferanseke rojnamevanî de eşkere kir ku ew sîstemeke hilbijartinan amade dikin ku nûnertiya hemû pêkhateyan di encûmenê de misoger bike. Dewleta yasayan ne ya fermanan, dewleta hevbeşiyê ne ya dûrxistinê, dewleta hemwelatiyê ne ya berjewendiyan. Erka komîteyê di vê qonaxê de ew e ku atmosfêrekê dabîn bike ji bo avakirina yekemîn encûmena gel ku nûnertiya rast a Sûriyan bike, piştî bi dehan salan ji sextekarî û çewsandinê. Endamê Komîteya Hilbijartinan a ku ji 11 kesan pêk te Mihemed Welî dibêje ku ew ê baldar bin ku hevdîtinan bi hemû pêkhateyan re bikin di nav de jî Kurd. Em ê her parêzgehek ziyaret bikin, em ê hevdîtinê bi kesên aktîv re, siyasetmedar re, civaknas re, akademisyen re bikin û em ê wan nêrîna bistînin ku heya em karibin sîstemeke hilbijartinek demkî ku têkev xizmeta avakirina encûmanek gel. Ez wek yekî Kurd ez bawer im bi avakirina dewletek Sûrî neh ku bi hemû pêkhatê xwe zengîn be. A herî pêş hemwelatiyê Sûrî be, rûmeta wî, azadiya wî, mafî wî, mafî wî rewa giş misoger bin di hundirê van yasayê ku bên danîn. Avakirina Komîteya Hilbijartinên Encûmena Gel di demekê de ye ku şandeya Kurdî xwe amade dike berê xwe bide Dîmeşqê. Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê tekez dike ku tenê şandeya Kurdî dikare diyalogê derbarê mafê Kurdan bike. Hebûna Kurd di nav parleman de bi rengek fermî û beşekî cuda û li gor hebûna miletê Kurd û hijmara miletê Kurd wê temsîla wê bê kirin di parlemana Sûriyeyê de, ev dimîne li gor karûbarê siyasî yê ku em di wê rêkê de berdewam in û me şanda xwe hazir kiriye û em li hêviya sozê ne li al desthilatê ku em bi hev re guftûgo bikin. Weke guman ez bawer im wê kesayetiyên Kurd hazir kin ku tevlî parleman bibin weke hendam lê werakin bi rengekî serbixwe. Li gorî Komîteya Hilbijartinan, Encûmena Gel a nû di heyama 60 heya 90 rojî de dê were damezrandin. Li gorî mersûma Serokatiya Sûriyê, encûmen dê ji 150 kes pêk were, ji wan 50 kes ji aliyê Serokatiya Komarê ve tên destnîşankirin û 100 kesên din jî bi riya komîteyan tên hilbijartin. Di navbera xwestekên Kurdan û metirsiyên pêkhateyan, Komîteya Hilbijartinên Encûmena Gel ezmûnekê derbas dike û ji bo pêvajoyeke siyasî ku ji bo her kesî dadperwer û mafparêz be, hêvî dimîne. Solîn Mihemed Emîn, Rûdaw, Dîmeşq.